Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me î Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ya ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa ê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 27 meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam Got 24 meha Mijdarê ya ji sala 2019 roja Yekşemê, roja Lehdê li gundê Xelîla li camiyê. Em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji destpêka sûretê Yûnis ayeta yekê heta ayeta şeşa înşallah me bixwînin. Ev sûretê Yûnis jî sûretekî Mekkî ye. Yanî di dewra Mekkehê de nazil bûye. Ji xeynî ayeta 40, 94, 95, 96 awane li Medînê hatine. Ayetê wê jî 109 ayet in. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xudayê wî Rehman û Rehîm. Rehman yanî li vê dinyayê Xwe Teala rehma xwe, qenciyê xwe, nimetê xwe li hemû tiştî û li hemû kesî dike. Çi însan bin, çi heywan bin, çi cin bin, çi şeytan bin, çi melayket bin, qenciyê xwe, nimetê xwe, rehma xwe Li hemû kesî dibarênê. Di nav însana de jî çi însanê bawermend bin, çi ê kafir bin, misliman bin, kafir bin, Xwe Teala ti ferq û cudatiyê naxê navbera wan de. Qencî û nîmetê xwe li hemû kesî dibarênê, çi misliman çi kafir. Ev Rehman e, yanî li vê dinyayê nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dibarênê. Lê Er-Rehîm, Allah, Allahekî Rehîm e. Yanî roja qiyametê. Êdî diçe di roja qiyametê Xwe Teala rehma xwe, qenciya xwe, nîmeta xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li mislimana tenê dike û xezeba xwe jî, laneta xwe jî li kafira dike wa têxe cehnemê de. Roja qiyametê qencî û rehm, razîbûn ji kafira re nîne. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf, Lam, Ra. Meqsed ji bi her sê herfa elîf, lam, ra, elîf, lam, mîm, taha, ya, sîn, ha, mîm, eyn, sîn, qaf, kaf, ha, ya, eyn, sad. Gelo mana van hurûfa çi di serê va sûrete de tê? Van herfê ku yeko yeko têne xwendin. Murada Xuda pê çi ye Xwe Teala çêtir dizanê. Mana vana em baş nizanin Xwe Teala çêtir dizanê ka murada Xwe Teala bi van herfa çi ye, bi vê elîf lam mîm ra. Tilke ayatul kitabil hekîm. Avana ayetê wê kîtaba Xwedî hekîm, Xwedî hikmet in. Avana ayetê wê kîtabê ne. Wê kîtaba hekîm. Yanî her tiştê wê bi hikmet e. Kêmayî, noqsanî tê de nîn in. Her tişt ayetê wê di cihê wê de ye. Yanî her ayeteke Quranê ku hatiye, heger tiştek tê de helal kiribê, ew helalkirin di cih de ye. Heger di wê ayetê de tiştek heram kiribê, Ew herambûna wî tiştî di cihê xwe de ye. Heger tiştek ferz kiribê, gotibê filan tiştî bikin, filan tiştî nekin, filan tişt wiha ye, filan tişt ne wiha ye, îxbarek, hewadîsek, qisseteka heya wê borî gotibê, yanî çi gotibê di hikmet, di xwedî cih de ye, di cihê xwe de ye. Kêmayî û nuqsanî tê de nînin. Avane ayetê wê kitabê ne, ayetê wê Quranê ne. Wê Qur'ana El-Hekîm xwedî hikmet in. Belê. El-Hekîm navekî Xuda jî ye û navekî Qur'anê jî El-Hekîm. Allah Hekîm e, yanî her tiştê wî di cih de ye. Kîtaba wê jî kîtabeke Hekîm e, yanî tiştê ku di vê kîtabê de qanûn û nîzamê ku çêkirine û ji me re şiyandiye û gotî û ferman kiriye, ev qanûn û nîzam her yekî di cihê xwe de ne. Ne weke qanûnê ku beşer çêdikin. Qanûnê ku dewlet ji xwe re çêdikin, qanûnê ku di meclisê de milet wekîlî derdixin, serok û mezin û qiral û padîşah û sultanê wê dewletê ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin, îro wê qanûnekê derxin yê bê filan tiştî yasax. Zilamê wê dewletê wê qanûnekê di meclisa xwe re derbas kin tê we gotiye hakimiyet bê miletin dir bê hakimiyet ya milet e. Milet jî wekîlê xwe dişênê wê meclisê li her dewletê wilo ye. Ew wekîlê milet 500 600 heb wekîlê milet heye li wê dirê. Keyfa wan xwest dibê filan tiştê hanê serbest. Bila serbest bê. Tê piştî Zemanek sere derbas bû, dibê wela em ê yasax bikin. Dibê wela me serbest kiriye li bê ne tiştekî baş e. Dibê em ê yasax bikin. Te dît yasax kirin, piştî çendakî dî carekî dî wî wê yasaxa xwe dirakin carekî dî serbest dikin. Yanî ewlo diguherîn. Di nava heyvekê de, du heyvê de, salekê de, çend sala carekê wa qanûnê ku çêkirine wa qanûna careke dî diguherînin naxwedî hikmet. Dibê cezayê filan tiştî bila ev bê. Yekî sûce kir dibê bila cezayê wî çar heyv hebs bê. Te dît peyra dibê wela çar heyv hindika bila salek bê. Piştî carekê dî bê wela salek hindika bila salek û nîv bê. Te dî carekê dî hatine xwarê bila go şeş heyv bin. Yanî pê diguherê bin. Hikmet cihê wê de nîne. Lê ayetê Quranê xwedî hikmet in. Mesela Xwedê Teala gotiye li mêj bike heta qiyametê li mêj ferz e. Xwedê Teala gotiye rojî bigirin heta qiyametê wê rojî hebe. Ji xeynî mesela Xwedê Teala gotiye li mêj bike bi vî şertî tên mêj dike. Tê rojî bigire bi vî şertî. Gava tu mazeret nebê, tî ney nexweş bê, tî ney seferê de bê, tê rojî bigirê. Gava tu nexweş bê, tî sefer bê, Xwedê Teala gotiye tu karê tu negirê. Ji berê de Quranê xwe gotin û heta qiyametê ev bê. Ê ku diziyê bike destê wî wê were jêkirin. Heta qiyametê ev bû. Ev ceza ne kêm dibe ne zêde dibe. Ne tê rakirin ne tê îptalkirin. Heta qiyametê wilo ya. Ha kengî wate ku ne xela bê, ne ji birçîbûnê bê, yekî li ber mirinê ya, kes xwarinê nadiyê de, kes zikatê nadiyê de, î feqîr a, wê ji nêza bimirê. Kes alîkariyê pê re nake, xwarin nîne û çi hat kete diziya te de, xwarin dizî ji bo ku xwe ji birçîbûnê xilas ke hingî di wir de destê wî nayê jêkirin. Lê wextê ku ne ji mecbûriyetê ne ji birçîbûna mirinê, ne ji tirsa mirinê, wilo ji keyfiyê herê diziyê bike, wilo dizî ji xwe re kiriye meslek, kiriye sinet, pê ji xwe re îdara xwe dike, xwe zengîn dike yanî. Tu îş û karî nakê, tu mazereta ka wî nîna. Û diçê hema sinetê wî diziya, ew destê wî yê werê jêkirin. Yanî ê ku zinayê bike, zewcandî bê, yê werê kuştin, î nezewicî bê sed dar wê lê kevê. Eraqê vexwe wê 80 dar lê bikevê. Yek yekî bikujê ew jê werê kuştin. Yanî cezayê ku Xwedê daniye heta qiyametê weke xwe na û di cih de ye, Xwedî hikmet e. Ekane linnasî eceben Ma qey ji însana ra, ji va kafira ra qey zaf tiştekî ecêb a? En ewheyna ku me wehy şiyandiye îla reculin mînhum bal zilamekî ku î ji wa ye. Yanî Muhammed jî yek ji we ya, welatiyê we ya. Hûn wî nas dikin ji bav û kala va. Ey ehlê Mekkê, ey kafirê Mekkê, Muhammed jî yek ji we ya. Yek ji nav miletê we ya û zilamekî ji we ya, welatiyê we ya, mirhovê we ya, aqrebayê we ya, ji eşîra we ya, hûn wî nas dikin ji bav û kala me, ev 40 sala ewî di nav we de ya. Bav û kalê wî hemû ew nas dikin kî ye çi keseke kurê kê ya. Ma qey zaf ecêb ji we re tê ku me wehî ji wî re şiyand. Me jê re wehî şiyand me got çi? En enzîrîn nasa. Me got însana ya Muhammed hişyar bike bi ezabê. Wan kafira hişyar bike got bê li pêşiya we ezabê Xuda heye. Heger hûn îmanê newênin hûn ê têkevine wî ezabî de. Me wehî jê re şiyand me got kafira hişyar bike bi ezab, we beşşirillezîne amenû û mizgîniyê bida wanê ku îman anîne, êdî mizgîniyê bida wan bi çi? Got enne lehum qedeme sidqin inda rabbihim. Mizgîniyê bide wan bê muheqeq ji we re heye li cem Rebbê we xelatek û ucreteke spehî bi sebeb van kar û xebatên ku we li pêşiya xwe rê kirine. Bi sebeb van xebatên we vê meşa we ya diriya Xwedê de diriya qenc de hûn meşiyane bi sebeb vê ucret û xelateke mezin li cem Rebbê we ji we re heye. Naxwe wezîfa Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam wezîfa pêxember çi ye? Beşîrtî û nezîrtî ye. Beşîr û nezîr yanî kafira hişyar bike bi ezab, ev tê gotin nezîr, û bawermenda jî mizgîniyê bide wan bi cenetê, ev jî beşîrtî ye. Erê. Qale el-kafirûne, êdî kafir dibêjin, kafira got, va kafirê Mekkeyê, Inne haza lesahirun mubînun, Got muheqeq ev Muhammed sêrbazekî eşkere ye, sihîrbaz e. Got Muhammed sihîrbazekî eşkere ye. Hey ehmeqno, hey bêaqilno, mane ev 40 sal e Muhammed di nav we de bû, çima heta niha we jê re we nedigot sihîrbaz, we nedigot sêrbend. We navê xwe we danî Muhemmedul Emîn. Navê wî Muhemmed bû, we jê re we got Emîn, Muhemmedê Emîn. Lê ewla xayintî lê nîne, dora wî vira nake, hîla nake, sixtekariya we jê nedîtiya. Hûn bi xwe we tiştê xwe yî bi qîmet, we emanet we danî cemê. Çima êdî wextê ku hat ji dînê bav û kalê we xeber da û behsa îlahê we yî sixte kir, dev avête îlahê we yî sixte û ji we re got La îlahe îllallah, ji Allah pê ve îlah nînin. Çima êdî hûn jê re dibêjin sahir, gah hûn dibê sihîrbaz e, gah hûn dibê şair, dengbêj e, gah hûn dibê dîn e. Erê. Naxwe kafira gotin çi? Inne haza lesahirun mubînun. Got muheqeq ev Muhammed sihîrbazekî eşkere ye. Yanî ji Quranê bi xwe re lesihrun mubînun. Ev Quran bi xwe sihr e. Wilo gotin. Sahirun jî tê xwendin û sihrun jî tê gotin. Yanî bila ji însanan re ecêb newê. Got me pêxemberekî ji wan, me ji wan re şiyand, wezîfa wî pêxemberî jî kafira hişyar bike bi ezab û bawermendan jî mizgîniyê bide wan, got li cem Rebbê wan ji wan re xelateke xweşik û spehî heye got cenneta. Inne muheqeq Rabbekumullahu Rabbê we Allah e. Gelî mirova, gelî însana Rabbê we, Xweyê we, Xaliqê we, Mezinê we, Mebûdê we ku jê re heq îbadet bikin kî ye? Allahu Allah e. Rabbê we Allah e. Ellezî ew ê Xwedayê ku xeleqes semawatî wel erza ku heft tebeqa asîman û heft tebeqa erd xuliqandiye fî sittetî eyamin di şeş roja de. Şeş rojê bi hesabê dinyayê malûma hingî roj û heyv nebûn eger ku xwestê bixwest Yanî roj û heyv nebûn ku wan ne hesêb bikin. Yanî bi hesabê her rojê ku êdî niha rojê dunyewî hene bi vî hesabî de şeş roja de Xwe Teala xuliqand. Xwe Teala karîbû wilo di kêlîkê de, wilo bi derbekê de, bi canekê jî bixuliqênê lê Xwe Teala wilo çênekir ev jî hikmetek tê de heye. Ji bo ku mesela em însan jî di vir de îbret bisên ku em di îş û karê xwe de em ecele nekin. Bêhna fereh. Yanî di vir de Xwe Teala me diemîne bêhnferehiyê. Êdî gelek hikmetê wî dî hene bê çi ya? Çima Xwe Teala bi yek neqlê, bi yek carê di derbekê de çênekir, çima dibê min di şeş roja de çêkir? Hikmeta wê çi ya? Êdî em nizanin. Sima peyra istewa alel arşî Xwedê Teala Arş, li ser arşê xwe îstîwa kir. Yanî arşê xwe jî kire bin zebt û rebta xwe de. Îdî sekna Xwedê li ser arşê wî çilo ye? Sekneke ku layîqê bi ezameta Xwedê û bi zatê Xweda be. Sekneke ku layîqê Xwedê ye. Îdî ev îstîwa çilo ye? Îdî em jî nizanin. Sima peyre istewa alel arşî, Xwe Teala îstîwayî li ser arşê xwe kir. Yudebbirul emre, ew îş û kar ê kaînatê li hev girê didê, li hev tedbîr dikê, li hev digerênê. Yanî her tişt di bin kontrola wî de ya, di bin zebt û rebta wî de ya. Ew dike şev, dike biro, baranê, berfê, teyrokê, dexlê şîn bike, geya şîn bike, însana sax bike, bimirênê. Yanî îş û karê kaînatê ê mexlûqata hemî di bin kontrola wî de ya, ew li hev digerênê. Ma min şefî'in îlla min ba'dî îznîhî, ne pey destûra wî re bê, ne bi îzn û destûra wî bê, ti şefaetkarek ku şefaetê ji kesî re bike kes nîne. Yanî bê zina wî roja qiyametê ku hinek bi em ê şefaetê ji hineka re bikin, kes nikare şefaetê ji kesî re bike. Yanî va kafira mesela digo ev îlahê me yê sixte evan îlahê me digo wê li cem Xwedê Teala şefaetê ji me re bikin. Wê me bi nêzîkî Xwedê bikin. Êdî Xwedê Teala got bê izna Xwedê piştî wî re kes nikare şefaetê ji kesî re bike. Zalikumullahu ha ev ya ha ev Xwedayê ku xaliqa Kaînat xuliqandiya û îş û tiştê kaînatê li hev digerênê Allahu Rabbukum ev Allah a ku Rabbê we ya. Ê wekî ku ev Allah Rabbê we ya nexwe fe'budûhû îbadet ji wî tenê re bikin. Efela tetezek efela tezekkerûn ma qê hûn ji xwe re îbret nastînin. Ma qê hûn ji xwe re nafikirin. Efela tezekkerûn Ma qey hûn ji xwe re ders û îbret nagirin? Yanî kê kaînat xuliqandibê, kî bikê şev û ro, kî baranê ji me re bişênê, kê em xuliqandibin, heq e ku em ji wî bi tenê re îbadet bikin. Îbadet çi ye? Ne li mêj tenê ye, ne rojî tenê ye. Îbadet yanî ku tu emr û fermanê wî tu pêk bênî. Emr û fermanê kê te anî cih, te wî kire Rebbê xwe û te îbadet jê re kir. Maneyê wê ev e. Însanekî weke te, tu fermana wî, qanûna wî, emrê wî, quralê wî ser fermana Xwedê re, ser emrê Xwedê re ku tu bigirê, te ew însan te kire Rebbê xwe, te jê re îbadet kir. Her tu çiqa tu bi devê xwe nebêjê jî, Ey filankeso, ey seroko, ey mezino, ey sultan, ey padîşah, tu Rebbê min î. Ez ê ji te re îbadet bikim, welew tu bi devê xwe vê gotinê nebêjî jî. Gava te emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî, te ser qanûna Xwedê re te girt. Yanî fermana Xwedê te guh lê nekir, emrê Xwedê û qanûna Xwedê te guh nedayê da û te çû te emr û fermanê wî şexsî, wî serokî, wî mezinî, wî sultanî, wî padîşahî te emr û fermanê wî te anî cih weke ku te ew kiribê Rebbê xwe û te jê re îbadet kiriye. Îbadet mana wê ev e. Wadê ku Ediyê kurê Hatem jî hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxemberê me ayetek jê re xwend, got bê ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum arbaben min dûnîllahî vel mesîhe ibne Meryem. Dibê va fillah û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, rahibê xwe, pitrikê xwe ji xeynî Allah kirine Reb ji xwe re. Ji xwe re kirine Reb. Îdî Edî, Edî yekî fileh bû. Edî ba pêxember got misliman bû. Ji pêxember re got ya Resûlê Xwedê, got me alimê xwe ji xwe re nekirine Reb, got me ji wan re îbadet nekiriye. Edî fêm kir got bê qey mane îbadet yanî îlla herê pêşberî wî û xwe jê re bitewêne serê xwe dêne erdê secde bibe. Wî wilo fêm kir. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê pirsî, got ma alimê we tiştê heramiyê Xwedê ji we re helal dikir, we qebûl dikir an ne? Got belê me qebûl dikir. Helalê Xwedê jî heram dikirin, ma we qebûl dikir? Got erê me qebûl dikir. Ha got îbadet ev e. Îbadet çi ye? Tiştekî got Xwedê heram kiribê ew ji te re helal bike û tu qebûl bikî. Tiştekî got. Xwedê helal kiriya ew jî ji te re heram bike û tê qebûl bike, yanî te emr û fermanê wî, qaîde û quralê wî tu li ser ê Xwedê re bigirê, ava te wî kire Rebbê xwe te jê re îbadet kir. Ê ha niha însanê dinyayê, dewletê dinyayê, serok û mezinê dinyayê halê hazir çi dikin dibe demokrasî, dibe laîqliq, yanî dibe em bi xwe bi xwe li gorî hewa nefsa xwe, xwesteka dilê xwe, zehfê milet çi bixwazê, dilê wî çi bixwazê, Dibê bila wê yasa û qanûnê derxî. Ew yasa û qanûna ku milet derxistî ziddî qanûna Xwedê ye û wê dikin anayasa ji xwe re wê qebûl dikin û biya wê dikin di mehkema de û di her deverê de. Biya wê dikin, ava ew qanûnê wî miletê ji xwe re qanûn û nîzam qebûl kirin weke ku îbadet ji wan kesa re ê ku ew qanûn derxistin ji wî yanî milet bi xwe kirine Rebbê xwe. Milet bi xwe bi xwe Rebbê xwe ye. Milet miletekî weke xwe dike Reb ji xwe re. Dibê zehfiya milet çi qerar da esil ew e. Ya piştî ku Xwedê û Pêxember qerara xwe dan, Got filan tişt yasax yasax. Êdî milet hemû jî qerara xwe bidê bêna wela me serbest kin nikarin serbest bikin. Gava xwe teala tiştek serbest kir milet hemû bê yasax e jî dîsa em guh li milet em nakin. Wa ma kane lî mu'mînin we la mu'mînetin. Nîne heq ji zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend re heqê wî nîne. Îzâ qazallâhu ve rasûluhu emren, wexta ku Xwedê û Resûl qerara tiştekî dan, êdî çênabe ku en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim, ku di îş û karê wan de heqê seçimê hebe û dilxwaziya dilê wan bê wela dilê me çi bixwazî em ê esil ew in, ne esil win in. Esil Rebbê alemê ye, înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji ti kesî rê îlla ji Allah rê ye. Lê qanûna demokrasiyê, dînê demokrasiyê û layîqliqê dibêje çi? Yê komunîzmê û sosyalîzmê dibê hakimiyet milletindir. Yanî millet çi xwest esil millet e. Ne esil millet e, esil Rebbê millet e. Ê ku millet xuliqandiye, xaliqê millet ku Allah e, esil Allah e. Îleyhî mercî'ukum cemî'en, vegera we hemiya ba Rebbê alemê ve ya. Yanî hûn hemû wê bimirin, hûn ê wene ber destê Rebbê alemê, wê hesab bi we re bibînê, tişta ku li vê dinyayê kirî, wê yeko yeko ji we bipirsê, wê cezayê emelê we bidê we. We'dallahî heqqen, Xwe Teala soz da û soza Xwedê jî heq a. Înnehu yebde'ul xelqa, Xwe Teala mexlûqata ji tunebûnê çêdike û summa peyre yu'îduhu, piştî mirina wî re careke dî yê wî sax bike. Ji bo çi yê wan sax bike? Liyecziyellezîne amenû ve amilu's-salîhatî, ji bo ku Xwedê Teala Xudan xelat bike, sewab bike, wanê ku îman anîn û emelê salih kirina, êdî Xwe Teala wan ceza bike bil qistî, bi edaletî, bi ya qenc. Xwe Teala wan ceza bike, mukafat bike, xelat bike bi ya qencî. Lê wellezîne keferû, wanê kafir jî, lehum şerabun min hemîmin, ji wan re vexwarineke ji ava kelî ya zehf e kelandî û germ ji wan re heye, we ezabun elîmun û ji wan kafiran re ezabekî bi êş heye. Çima jî ji wan re ezabekî bi êş heye? Bîma kanû yekfurûn, bi sebeb wê kafirtiya ku dikirin, bi sebeb ku qanûnê Xwedê înkar dikirin, bi sebeb ku şerîeta Xwedê red dikirin. Qanûn û nîzama Xwedê, ayetê Xwedê, kîtaba Xwedê, pêxemberê Xwedê înkar dikirin, qebûl nedikirin, red dikirin, ha bi sebeb wê kafirtiya wan ezabekî bi êş ji wan re heye. Dibê wela em şerîetê qebûl nakin, yanî em qanûna Xwedê, riya Xwedê, dînê Xwedê, qanûnê Xwedê, ayetê Xwedê, kîtaba Xwedê, anayasaya Rebbê alemê em qebûl nakin. Em hakimtiya Allah qebûl nakin, dibê hakimiyet bê qeyd û şert, qaydsız şartsız bê hakimiyet milletindir. Yanî bê millet, zehfê millet, piraniya millet çi xwest, dibê weke millet e. Yaw ne weke millet e, weke Rebbê millet e. Ê ku ew millet çêkiriye kî ye? Allah Rebbê alemê ye. Naxwe Rebbê alemê çi qerara xwe da esil ew e. Ne zehfiya millet, go millet bi yek carê. Mesela Xwe Teala qerara xwe da ku zina heram a, nêzîkî zinayê nebin. Îçkî û qumar heram a, nêzîkî îçkî û qumarê nebin. Rebbê alemê qerara xwe da ku êdî heft milyar, heşt milyar însanê dinyayê hemû lek bigihêne hev, bêna wala bila zina serbest bibe. Yaw miletê dinyayê heşt milyar a, bê neh milyar in, bê çiqas a. Hemû bi hev re îtîfaq kir, gona wala bila zina serbest bê. Ne zilamê milet, miletê dewletekê bi tenê. Ê dinyayê hemû bi yek carê îtîfaqa wa, yekîtiya wa, qerara wa çêbû ku bila zina serbest bê, fahîş serbest bê, îçkî, qumar serbest jî bê, dîsa biya milet dibê ku em nekin. Dîsa çênabê. Rebbê alemê carekê qerara xwe da çû. Îdî heqê îştexaliyê li me nakeve. Ji îtaet û teslîmiyet û qebûlkirinê pê ve tiştekî dî li me nakeve. Bê wala hakimiyet milletindir. Çoğunluk ne qerar versê esil odur. Na. Biya millet nayê kirin. Ne çoğunluk got hemî jî bi hev re qerarê bidin em biya millet nakin. Di erda Xwedê de, di dinyaya Xwedê de wê gotina Xwedê qebûl bibe û derbas bibe. Weke niha mêvanê te werin mal mala te ya sed mêvan jî werê mala te her sed tiştekî bêjin û tu tiştekî bêjê wê gotina te ser her sedî re bê. Erê em sed heb mêvan in di mala te de. Tu yekî bi tenê em sed heb in. Ev yek xwediyê malê ji me her sedî jî bêhtir yetkiya wî heye û ji me hemû zehftir û meztir e. Xwediyê malê yek qerarê bide û em sed heb mêhvan qerareke muxalifê qerara wî bidin. Bila weke wî sedî bê an bila weke wî yekî bê. Gotina wî yekî yanî ya xwediyê malê ser ya wî sedî re ye. Êdî Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu gotina wî ser ya hemû însanan re ye. Seriya hemû însanan e. Lewra wî Allahî em xuliqandina em çêkirina. Gotina Rabbê alemê erd erda wî ya, em ebdê wî ne. Li ser erda Xwedê, di dinyaya Xwedê de wê gotina Xwedê derbas bibe û qebûl bibe. Gotina vayê dî hemû red û pûç e. Huwellezî, Ew Xwedayê ku ce'aleş-şemse ziya'en, roj kerandiya rehnî, lampa, çira, wilo şewq û şemalê didê, wel-qemere nûren, û heyv jî kiriya ronayî, rehnî, ew jî nûr e. Heçîka roj rehniya wê weke çirayê weke lampeyê dişewitê. Heçîka nûr heyva rehniya xwe ji ji rojê distênê. Û weqedderehu menazîla û Xwe Teala ev heyv cih bi cih teqdîr kirina. Yanî 28 cihê wê ku jê derdikeve û tê re diçê ava heya. Erê, her şevê tê bi şiklekî ya. Di cihekî de derdikeve û di cihekî de diçê ava. Erê, û di şeva jî tê heyv xuya nake. Heger ku heyva me sih rojî bikişênê, di şeva xuya nake. Lê heger 29 roja heyva me bikişênê hingî şevekê xuya nake. Welhasil Xwe Teala heyv jî wilo teqdîr kiriya. Li ser hesabekî gerandiye ji bo wî çi? Lîte'lemû edede-sinîne wel-hîsab Ji bo wî ku hûn hêjmara salê xwe û hesab û kîtabê xwe hûn pê zanibin. Ma xeleqellahu zalike îlla bil-heqqî Xwe Teala ev qat tiştê henê wilo beredayî, kelevajî, bi leyistikî çênekiriye îlla bi heqiyê çêkiriye. Yanî çêkirina wî heq e. Ne wilo Boş û belaş, kelevajî, virt û vala û beredayî, xwe tala van tişta bi leyistikî çênekiriye haşa Rebbê alemê tiştê kelevajî nakeyî. Yufassilul ayati liqewmin ye'lemûn Ji qewmekî ku zana bê, tefekurê bike, xwe tala ayetê xwe ji wa re berferehî didê eşkerekirin û nîşandan. Înne muheqeq fî îxtîlafil leylî wen-neharî Di guhertina şevê û bi royê de. Yanî geh şev a, geh bi ro ye. Şev diçê ro dikeve şûna wê de, ro diçê şev dikeve şûna wê de. Ev îxtîlafek, guhertineke di navbera şev û rojê de. Geh şev a, geh bi ro ye. Yan jî şev carna dirêj dibe û êdî ro kin dibin. Yan ro dirêj dibin, şev kin dibin. Ava şev û ro her tim ne weke xwe ne. Û her tim ne şev a û her tim ne roj a. Şev û roj diguherin û kinbûn û dirêjbûna wan jî got guherin. Ha di vê guhertina şev û rojê de geh diçin û tên, zêde û kêm dibin. Ha di vê nadênake de, di vê guhertina şev û rojê de. Wa ma xeleqellahu fis-semawatî û tiştê ku Xwe Teala di asîmanan de xuliqandine. Wa fil ardî û tiştê ku Xwe Teala di erdê de xuliqandine ha di van qat tişta de la ayatîn gelek delîl, nîşan, belge, şahid hene, delîl û nîşan hene ji kê re? Li ser mezinatiya Xwedê delîl û nîşan hene, Li qewmin yetteqûn, ji qewmekî ku teqwayiyê bikin û îmanê bênin. Yanî kî wê ji va tişta ders û îbret bigire, wê delîl û nîşana li ser qudreta Xwedê wê çêbike, heger ku wî teqwadar bê, wî dî wê îmanê ji xwe re bêne. Lewra vanê dinê, avanê kafir ji van delîla îbret nagirin û ders û îbretê ji xwe re ji wan nastênin. Êdî Xwe Teala me jî bigirinê ji wan muteqiyê ku ji xwe re ji vana ders û îbret bistênin. Amîn. Wa axiru da'wana enî elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.